Pêşanga Takeyî ya Mehmet Çeper li İstiklal Stambolê li galeriyek ya bi navê Hunerê Dijber yani Karşı Sanat. Lezubeziyek, lezginiyek ya rewşeka awarte di karêviyê hunerî de heye. Karên wî politîkin. Kêşeyên dijwar yên kumelgehê nemaze kumelgeya Kurd ya di bin rewşa serweriyeka awarte ya dagirkeriyê de dijî. Helbet ew her tim hêviyê jî dide. Çarê navdar ya Almanî Bertolt Brecht li ser rojên xweş yên borî dibêje, ez ji rojên borî zêdetir berê xwe didim xerabiya rojên nû. Karê hunerîyê Mehmet Çeper jî kêşeyên rojên xerab radixe ber çavan. Mijarên wekî şer, qûçberî, penaberî û kêşeyên civakî û peywendiyên van kêşeyan digel dem û cih. Karaj konserim je kazaya Mardin'e az İstanbul dijim neziki 20 sala hunere dixebitim ev peşenge amini solo yani amini şahsi lebeli vejare medium instalasyon video art fotoğraf bene mektik kark avakir as pirlisel pirsgire ki rojlata navin u tamamı dünye u kurde gile le kiyan hereme le kudijin le çar parçaya u pirsgire kana an zaman ve jare habeki me judayi az neziki pirsgire kabum me pirdron be karani ve jare ji ardi habeki jor le havaye me pirsgire kana yani me go az wazim tamashaban ve dere habeki narina wan bim ji kidine ve dere pir bi drona bu karani az bim vedere waqta mi kare xu ava kirin bi we fikri az kare bu çuqas binim zaman az bavarim ki we kare baş mi ava kir yani Karşı Sanat is an independent art space and artist network. Dizayner Mehmet Çeper ezgi Bakçay Jidbeji, Galeriya Karşı Sanat yani evci, ciheki belayan u serbixoye, lauma emji giringiye didin hinerim politik yin serbixoye. Duvarı hineri politik deji xabatu berhemin Mehmet Çeper gelek giringim bu me. Ev keşeyin politik yin Türkiye'ye raberi ber çavime dike.